Kabê teyar, Eyşe û Fatoka xewar, Her roj şer û pevçûna, Bêlo mebe ya star. Ê dijinê babê teyar, Eyşe û Fatoka xewar, Her roj şer û pevçûna, Bêlo mebe ya star. Tiranê wa ê kiftar, Çavê wa ê gurê har, Û awira ji min vedidin, Ez ji ber wa dikima qareqar. Eva karê wa yî her dem, Îsal û bar û bêrar. Ê dijinê bavê teyar, Eyşe û Fatoka xewar, Her roj şer û pevçûna, Bêlo mebe ya sitar. Zarokê wan li cehda, firaxê wan li erda, Eyşo çiya xewê ye, Fato ne kêmî wê ye. Zarokê wan li cehda, firaxê wan li erda, Eyşo çiya xewê ye, Fato ne kêmî wê ye. Eyşokê ji xew raba, qey tu nakê hesaba, Xwedê goz xwe bi te bikim, dirana ez ê hil bikim, çava ez ê dirînim, qorê ez ê bikişînim. Bi jinê bavê teyar, Eyşo Fatoka xewar, Her roj şer û pevçûna, bêlo mebe ya sitar. Bi jinê bavê teyar, Eyşo Fatoka xewar, Her roj şer û pevçûna, bêlo mebe ya sitar. Fato ji dil keniya, wextê dev bi çirriya, ku her her bavê teyar, qey nayê bîra te pa. Fato ji dil keniya, wextê dev bi çirriya, ku her her bavê teyar, qey nayê bîra te pa. Li jor û jêr me te dî, em natirsin efendî, bi patika xwe xweran, kesere kûr min kişand, ya Rebbî çi bela bû, Îro li min peyda bû di jinê bavê teyar Eyşe û Fatoka xewar her roj şer û pevçûna bêlo mebe ya sitar di jinê bavê teyar Eyşe û Fatoka xewar her roj şer û pevçûna bêlo mebe ya sitar. Dermanê we cem min e, ez bibim mêrê sê jina. Zelîxe ez ê bînim, ji bo ez we bihellînim. Dermanê we cem min e, ez ê bibim mêrê sê jina. Zelîxe ez ê bînim, ji bo ez we bihellînim. Dilê we bişewtînim, wan ez malê dirînim. Zelîxa rakê heyfê, ez ê têkevim keyfê. Mala kêfa em tê de, belekê dihere bi wê de. Jinê bavê teyar, Eyşe û Fatoka xewar, her roj şer û pevçûna, bêlo mebê ya sitar. Jinê bavê teyar, Eyşe û Fatoka xewar, her roj şer û pevçûna, bêlo mebê ya sitar. Keçefa tavên û razayna. Maşallah ji Xwedê re jî dibê min jin hene. Ji xêra Xwedê re noke jinê xelkê me Fato mirav cin li min bana. Heta nîro di xew de ye. Çima em çilo li Mihyedîn Paşa? Ji xwe em wek te ne. Em şiviqa Xwedê di rabûn li ser xwe. Ma hûn çilo ne? Ma hûn çilo ne Fatokê? Maşallah Fatma Muxribî û Eyşa na Elî. De bi Qur'ana min xwedî kenîşta çavê û dinya li ber çavêkî reş dike. Ma ew çilo ne Fato? Keçe pêjna eşo nayê. Ax. Kinişta çavê we ne wilo. Weyla li bextê min be, weyla li şens û siûda min be. Mala min ê tu wek zilamê xelkê ye. Wele ev tenê rast e. Dibê bizna gurî ne serê kaniyê bi avê ve naxwe. Keçê hema tiştê ku ez zanim Eyşo ê ku bû ser sebebê vê zewacê wey Xwedê mala wî li mîratê bigerêne Rebbî. Amîn Rebbî û xêrê jî nebîne. Keçê her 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 wê mirekê jêr bîn berê xwe binere bê ew yekî çilo ye. Eyşo! Binere! Ti kesî behsa te nekiriye û ti xwe nabê cenab. Lê çêtir e ez te bidim bir egara dîsa. Ti kesî behsa min nekiriye û ez xwe nabêjim nav. Çil ez xwe nabêjim nav. Ev bûne berîştê devê xelkê, çîrokê ser zimana. Ev hê ti kesî behsa min nekiriye. Lê heq ne li te ye. Heq li vê ehmeqa ha ye. Go nizan xweşik dermanê te bide te. A min çi ye yadê tu ji min re dibêje ehmeq. Ne sittir ye çilo çavê xwe ji xwe vekir Allah bismillah dest bi zirna xwe kir. Dest bi zirna xwe kir te jî dest bi dahala xwe kir bala. Te eyb û erî kev giş bigota. Wê çi bigota û çi karê bêjê? Ma ez bêjim. Erê bêje. Bi Qur'ana min xwendî go hûn yekê bêjin ez ê diha bêjim. Kuro Mihyedîno, morîkê ca te sikaka mala me qetiya bû, got 24 saeta xircira te li wir bû. Me lak li vî bajarî ne me got te kaxez û nivişt li barê çê nekirin. Erê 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 te bi dehê qasa nedişand mala bavê min û tiştê got te bi dizî te ji min dişand te ji bîr kir newlo. De heyrana çava, de hewlo, bidin ber hevdu wek keman çav Hemedê Kinê û Fixredîno. Ê xwe jî bêjin. Keçê me hûnê min tenê dibêjin. Lê Eyşo, roja ku dilê min li we xirab bû, we ya Rebî te wê rojê rihê min bistandana. Lê berê gotine xwediyê miriya kor in. Ez kor bûm wey! Ez li bêhna Kûbaba çûm, bi ser daxdana Kerava bûm. Wellah bi tenê rast e. Keçê rebenê Fato vîna kir ker jî. Keçê. Ka hela wî darî ji mir bîr. Keçê ma ji wer bêjim Eyşo. Vê carê rast e bavê teyar. Wellahî vê carê rast e. Hêla nigo qurban wêla. Ke rebenê ecele. Eyşo ez dixîne û bavê we ma Eyşo. Eyşo ez dixîne û bavê we ma Eyşo. Te bike sisê newlo. Xwe vê carê rast e. Xwe welleh tu wek meymûnê hesoyî rojê saet ket lêxistinê lê xwe xura laşê te naşke. Eyşo zexîre te bi Eyşo. Zexîre min ne. Keçe bê dixdixê he baba. Kê kerê he? Keçe zexîre te bi Eyşo. Xweşik bikir. Eyşo zexîre te bi Eyşo hey heba wara. Te bike sisê Mihyedîno. Keçe bi tewbe bi tewbe ji bo xwe. Te tewbe newlo. Zexîre we babê we Eyşo. Keçe Fato. Her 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 wê sîxê ji min bin ez ê wî dax jî bidim ji bo jêr bibe. Ya star ya bo daxdar ya bo. Ka ji min bikir. Bi teyaro. Teyaro tê bikir teyaro. Civat ke wan teyaro. Sere Fato dexem nake Fato tu jî arî wê dike na. Dexem nake ji te re. Bangey kirbû Xwedê ku alî wê nekizayê min jî xista. Wê te jî xista na. De bira weke te bê Fato ke. Keçê cilkê min bavî jî ra devê derî bî heşk bûm yê weley. Bera ku dît kişt ez vî halî bibînim. Keçê we ez hatikandim ey Xwedê Teala we bihatikêne. Keçê ez serma qufilîm cilkê min bide min keçiko. Ey xwe ne xema wî ye. Her her. lêvîkê xwedîkî bîn û tevî wan cêbarê berek çavî nebîn ha. Xwedê dema wî dikê me seba xwirî keçayê Xwedê topik lo xiste heyşo. Xwedê wey çawa çêbê. Eyşo! Devê xwe bîrne hê. Wellahî min got a min bawer ew nîne. Ez çê me ne baş. Keçê te bavêjî nayî topik keçê te va bavêje Eyşo. Te he. Ji vir biqileh te nebînim ha. Willa willa Xwedê topik li we xistane Rebbî. Esselamu aleykum cîran. Wey aleykum selam cîranê gundî. Ser çavê min tatî çayî cîranê gundî. Çixal xidmezênê mal xirab bû. Xwedê cîran bi çav te kirin min got hek hebe tu nebe bi cîranên bavê teyarê. Xêr e hema. Ev tu hinka rabûne hev, tu hinka bi hev ketinî. Bi Xwedê xêrek e ku erê carna bêhna min teng dibe û derba destê bavê teyar giran e nabê dido, lê bi Quran tisek tune cîranê gundî. Êne xwe çima tu ro tazî yî? Ev innehî meselek te heye yaw. Ne laşê te jî dixwarê, teellim ye çend egalekî te jî xînim. Qazî ez qehra xwe di serê te ve derxînim. Dî ji bo birra te ev çi yî? Mam çi gotî bavo? Ma tu çi dibêjî? Ku raşter dibêjî min tiştek tune ye, tu dibê na tu hinek rabûn hev. Ez dibê ev xêr in û bi silamet in, tu dibê na wela meseleke te heye. Ma çi heye ya cîranê gundî? Ya cîran bi serê me û bi serê teyar. Ez ne tişkî dipirsim lo. Lê ez mame ecêmayê tu çilo wilo tazî derketî vê sikakê. Weyla Xwedê hişto cîranê gundî. Kuro tê ne xerîbî. Tu bi xwe zanê ku du keçikê camêra li cem min in ya cîranê gundî. Ê ne hingî min delalî dikin û hingî hej min dikin. Xuyayê. Kuro ez hingî bim lo. Çawa? Çi çaxî were ya cîranê gundî devê derî hewşa me, gotê bîna ez bi vî halî me. Ê li xwe çi îşê delaliya te bi vî halê te ketiyê. Delalo! Ne tu, tu bidê dû dîka tê hêka ji war derxînî. Kuro! Ê. Vê sibehê em rabûnî ji xew ez û herdu çavbelekê xwe yek wek Leyl û Mecnûn. Em pêşberî hevdu rûniştî bûn. Çaya me li ber me em ji xwe re ketibûn kêf û sehbetê û şahiyê. Gelekî baş. Yaw mirina Xwedê ji me kêm bû û ya cîranê gundî ji nişkê vat çavê te nebînê. Ba û ecac û bablîsok rabû ya wextî xanî li ber xwe bir balo. Ya star ya star ya star ya star. Xwedê distrand yaw. Ê min bi xwe got. Ê. Min got dinya xirab bû. Ya Rebbî tiştên min dîtî bila ti kes nebînê. Ya cîranê gundî. Kuro ez negame cilê xwe li xwe kim lo. Mal ne xerab o. Ez ji malê ji derneketimê û bi xwe min ti ecac û bablîsok nedît. Te nedît? Na welleh min nedît. Ê qey tu razayî bû cîranê gundî? Ê bi serê min tekim ez ne razayî bûm jî. Na xwe ew ecac û fertone û bablîsoka çêbû, mehna wê li mala min tenê çêbû. Ez derewa dikim na? Heşî te camêr min negotî tu derewa dike. Lê ya bavê teyar ez dibêjim. Tu çi dibêjî? Got serê merov bi ard bê û yek ji a jî were ya hûn bawer nakin. Bere biçûk ji lamû cem a bêlo. Xwe neqeherî camêr. Wa lê weş tişkî te re bêjim. Bi serê mû te divê çîroka xweşkêr bêjê ji te bawer nake û nebêje û hew. Ê te bawer nekir bi korî ma te kir. Kuro hey agir bi rihê te keto, dûrî serê her do pîreka û teyaro. Ma hevzengê te pê vel vî gundî nayê qey 24 saeta bi rû bi rû qerbalix. Xêrê çi bûye? Toza gelekî ne qerbalix, me yê got çavo bike xêrê dibîne. Xêrê dibîne? Kuro bes bir bes çima? Kuro vê sibê wilo ez ji mal derketim wilo bi kêf û eşq. Baş e. Xwedê wekalê min û te bê şûr simbêlê min nedibirî. Ê. Yaw ez rastî gundî hatim, min zanîbû kêfa min li min şikest. Ê heyra qerbalixa te û zirtê te te firtorek ser serê zilam çêkir lo. Tozo, tu jî xwe weke wan neke û bihêle ez temam bikim. Kirim ka. Ez bi serê bavê te kim. Ê. Gava çavê min li riwê wî meymûnî ket. Pirsek ji vir yek ji derê hat, tu bi xwe zanî ku gelekî eşqî îştixalî ye Tozo. Ez wî nas dikim hatê ji min bê. Ez bi serê bavê te kim heta em gihan Ecac û Bablîsokê. Ecac û Bablîsoka çi? Ya li mala me çêbûyî. Kuro çi qasî min jêr digot ya pirayê Tozo, min xwe bi zorê ji nav wê fortonê dirxist. Ew wî çepelî dida mandalayê, digot hîç firtone çênebûye. Weyla Xwedê mala gundî bi ser rihê wî dixira kê. Ya belê wallah ev firtona li mala te li cem me jî hebû. Te dît? Ma çilo min nedît? Yanî firtone hebû. Weh çawa nebû bi Qur'ana bavê te xwendî. Ew firtona mala me jî bû. Ê birayê tozo de ka ez te maç kim mal xirabo. Kuro Yaw çawa min got nikliyê wî sor e te got kewa. Malûm e bavê teyar. Gelek hevalê hevala hene lê ferz e ne li cem hev in bira. Birayê tozo. Kuro bi Xwedê du zilamê weke te nînin. Wellahî mêr mêra nas dikin ya birayê tozo. Birayê tozo te bide pêşiya min em ê herin odê fincana qehwe bixwin. Heydê birayê tozo. Ya ma wî çepelê gundî min kur nekirî min qir nekî ya birayê tozo. Mala Xwedê hezar carî ava. Got ez ê îro gezek nanê xwe bi rehetî bixwim. Bê pevçûn û bê qerbalix. Ê ya bo me wekî xwarinê çêkî. Yek gerok û yek xewar. Lêxa! A şewey kemaçê dest pê kir xwarin û razan û ya dî jî De welleh welleh got Xwedê rihê min nastêne ez ê vê xirxirra te bikim sîdî ku bela bikim wek gelek sîdiyê ku niha têne belakirin ji xirxirrê û razanê pê ve tê de nîne û ya dî jî Fato Karlo. Ji malkê dikeve malkê ji hilûmê gundî û cîrana pê ve nardî hevdû ji bo ku bela bikê. Lêlê! Heram bi! Va paşa hatî malê. Miho, tu bi çi rûyî hatî hê? Ma ez bi çîroka te a nû hisiyam. Walla walla mê rihê te derxist dawetik bê hêlemane mê ji te çêkir. Daweta çi? Fatma, Fato, rihê min. Dê siba xêrê ya Fettah ya Rezaq ev hinka di rew te kirina. Bi Quran bi Quran hazar bek û ewan di vî gundî de hene. Goh me din gotinê xêr nexwaze Fato. Ez wey neynûka ku hûn tavêjin ez nadim keç û qîzê vî gundî tevî. Guh nedim gotinê xêr nexwaze newlo. Ji te werê va meraqiyê te û şelafiyê te rihê min Fato kam tu dîsa min bixapîne. Lê tê rihê şerîf çawa ji nav lepê min xelas ka bise. Keçê tê çi kê Fato? Keçê rab rab, keçê bi şewitiyê, keçê Eyşo, keçê kara bi nef çi bûyê? Keçê kara bi ser xwe. Heyk agir bi rihê te ketê kara keçê Eyş. Wew mirê ji war bê Rebbî! Ev çi paş û hêleman e? Ev çi şixşîx û qerebalixa we ye? Baqlên ku agir bûn dur ketan qeş toz û dûman pê nediket. Wew hey mala we ne ava! Hesreta yekî ku saetkê serê xwe vê malê deyê ji xwe radê. Çi bûyî dîs Fatokê? Ji xwe tu li halê wê bine. Ez ka serê yê tu li halê kefa devê ketiyê. Tu di qey tabûrk esker dû ketî. Çi bûyî dîs Fatokê? Weyla feqîrê rebenê pepûkê Eyşê weyla li te bê miradê. Keçê ma tê çi zanibû tê çi bibihîze. Vê xewê mala te xera kirî. Keçê av di bin te dimeşi vê got zanibî lê. Çi bûyî rebenê Fato? Tiştek ji mala bavê min hatî? Hinek ji mala bavê te ecêb gerandî bûne. Çi bûyî rebenê? Ev hêka girtî ser vê mala ku hundir bi qurbana ji derve be. Keçê xwezî wilo ba. Xwezî, xwezî ji xêra mala Xwedê ji wilo xerabtir ba lê. Fato, axê me miriyê? Na lê, qala çi dike? Jina axê ber avêtî? Ne wilo jî. Wa, xulamê axê, xatûna biçûk revandî? Keçê na, na, na. Hew! Nexwe çi bûy Fato ka Sehar? Keçê vê sibêlê ez wek herû diçûm nava gund. Heta ez giyam ber tenûrê Eyş û hinek pîrek rûniştî bûn. Li min erîn û keniyan. Min jî nekir tiştik. Rabû xaltîka min şero ban min kir û min bir malê. Gola û dilê min ji wer dixwaze û bi ser te wê belengaza Eyşo ve yê. Û ez naxwazim mala we xerab bibe. Ez jî Eyşo pêlik yek min dibû yek min tînim. Min got xaltîkê çi bûye? Gola û ew kezeb şewitiyê bavê teyar ji mala Hisênkê cîranê me dernakeve û dibên keçika wa Zelîxe ji xwe re xwestiye. Te got çi? Ev qey şîqşîq û qerebalixa te û toz û icaca te bi ser serê me xist ji bo wilo ye. Keçê na rebenê na. Di rû wê de keç xwe bi qelema çav lîzin. Hehew! Bi serê bavê te xaltîka min Şerok û keça Hisên ku xwestiye dibên Mele Nûrî mehra wa birî. Ji xwe bi qelema çav lîzin ne. Xaltîka min Şero 100 carî xwe rica û dexîlî min kirî gotî law ji bo Xwedê tu nebê ev gotin xaltîka min Şero gotî. Got çi? Wê min aqilê te. Te got çi? Mehra wa jî birîne. Erê. Îca taxim timam bû. Zelîxaka şelo şehtî a got serê barîkî dire, gewdê barîkî dire. Wey Rebbî min hot xêrê nebîne. Hêviya min ji Xwedê hey histê te bişk û tu di hewdê kûçka di avê vexwe. Ka çû ku begzade çû ku? Baqlê min gava ez razayî bim dî dengî li va da dihat. Ka ji min bêj de çû ku? Ha Qur'ana Şerîf qewimî. Ya Rebbî ez ebdê te me û tu Rebbê min î. Tiştê ku ez li vê dinyayê ji te dixwazim tê îro min ji destê va zebaniyê cehnemê xilas kê. Tê serê min ji vê belayê derxînê. Jinkê delal, nazik, Fatma Muxribî û Eyşana Elî. Bejna wa ji şitla rîhanê re dibe bûrdahra. Weke du gulana. Çavê wa yî belek, nûra sibhanî ji wa tê xwarê. Lê ya Rebbî tu bike ku şer û xêrê nebînê. Ew ê bê bavê ez wan ritandim. Ax şer û ax û 100% wê gotiye Fato. Mişk nediçû qulê te heşkek jî min vekir. Te ev firtona anî serê min û te ev firman anî serê min. Şero û fermane û fermane û fermane fermanay. Û li ser serê Miho îro bûye fermane û fermane fermana û fermane fermana û felata te ji destê Fato Eyşe di belanay. Ez bi serê bavê te ki bi dest te nakevê rev û bazdan û yabo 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 yabo. Fato ew ne dengirê bê xwedî ki bû dihat. Ma xwediyê vî dengî ji wî bê kî ye? Rovî ye rovî, xwe li va dera veşartî. Xwediyê vî dengî ji wî bê miradî pê tune ma kî ye? Te ka alî lê biger û fermana wî pê şêkênî. Ka wer ecele wer. Dîs xwe nekir bi dergûşê wek cara din. Eyşo, Eyşo. Wey ehla li ser çavê min hatin. Fatma, Eyşo, Xwedê xêrkê şila me tiştek tune ye. Wey ne bi xêr û ne bi hela. Fermana çi bû delalo? Tu distira û tu pêr digiriya. Ey xulamê mala bavê Zelîxe. Strana çi? Rihê min, Eyşo, Fatoka min, çi stran? Eyşo bi serê bavê te ki min ji şevê dî ve min ta girtiya û qolîç ketine nava min, tu dibê gulokeke birf di dilê min de ye. Bira newlo. Hema ya Sittar Fatma got ez vê carê ji van qolînca bifiltim, emrekî nû ji min re tê nivîsandin. Guh nedê Eyşo, guh nedê. Ez dek û dûlabî nas dikim. Alayê sê çar got nabêjim em wê me bişemitînin. Ji xwe re lê bine, ji xwe re lê bine. Hey hey rovî, tu ket xefkê dimho. Ez dexîlê we me. Ez dexîlê we û bavê we me Eyşo. Vê carê jî bere bere bidine xatir bidine xatirê law Eyşo ez dexîlê te me Eyşo. Fato te haj derî het. Tê ana ecêba bibîne. Bala xwe bide bê silomê tobayî bidêneyî. Eyşo ne bigot dexîlê we bavê me. Dexîlê me yî ne? Zelîxe newlo. Ana ez me xweşiktir ba. Xem nedikir. Ji me çêtir ba. Dîs xem nedikir. Ê walla tê xwîna te vexwim. Ez ê bavê te bînim ber çavê te lo. Ez dexîlê we me Eyşo ez dexîlê we Xwedê bi vê carê me efû bikin me efû bikin. Efû nekin. ويا. Yabo yabo yabo. Qesema navê Xwedê ma zebaniyê cehenemê hestûkî sax jî bila şê venehiştin. Ax zike min o. Ay pişta min o. Ax serê min o. Keçe ax hemû derê min o. Oy qenc û xweş te hat bera wilal te be got ketî vî halî weyla te nemayî oxo qenc û xweş te hat. Nexema bela wilo li min bê. Êna Eyşokê win biteqinî ez ê kime sisê. Keçê Fato hîlva derê ka meşê. Oy destê min o. Selam aleykum. Heval aleykum selam bravo tu çawa yî? Sax be Rabbî wala ez baş im lê ez tu baş bûnê bi te re nabînim. Wey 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 kuro xêr e bavê te. Xêr e Mihyedîn. Wallah billah tu ji biçmeyê sahna derketî yaw. Kuro ev tu misafir bû ereba te bi te de teqlo meqlo bûa. Ev tu ji ser pişta bergîlê ketiya û te bi dû xwe dixirxirandiya. Kî ji bir bêjê dîwar bi te de dihatiye xwar. Kuro ez ditirsim ku her du xwişkê min yek herek derkiribin wek her car ha. Çi bi min hatiye wilo bavê hewar bûya lap lapa devê te. Tu wilo ji te re gozlav hemû weke te ne. Qey tu xwe tu nabîne bê tu çilo yî. Meşka zikê te firnikê bêvla te eyn tu dibê devê zirna Ebqadirê Ne'metiyê ye. De welleh delalî û kêfa ku ez tê de ti kes ne tê de ye. Ji xêr re Xwedê re bavê hewar ji nêzlamê vî gundî tevok ê min bana. Yek pişta min difirkînê, yek nigê min dişo, yek tiliya min diqirçînê, porîka min şe dikin. Parîkî xwe ji li ku hebê dixine devê min. Ma ji te were zilam tev simon a. Ê naxwe qurban, got zilam tev te ne simon bin. Me ev fêhm kir. Ê ev serê tê girêdayî me ji bo çi bes vir bêje. Ji xwe bavê hewar wê mala min xira kiriye. Kuro şevê dî soba me hingî gup dikir lo û dû derdixist. Sibehê ez jî rabûm û goze sobê edilênim. Tu bi xwe zanê jî cîranekî me heye malxirab û çavî weke topan e. Û ya bavê hewar ez jî derketime ser sêmê min gozê boriya sêlmê sobê edilênim. Û min dî dengê wî ji hewşê hat bavê teyar! Çi firfira te wek pisîkê di ser wê sêlmê û hê gotina wî di devê wî de ya bavê hewar û ez di ser sêlmê hatime xwar û çavê te nebîne a ev serê min li anîşka sêlmê ket bi serê te ezîz kim. Ê got rast bê silametî Rebbî. Ê ya me min çi got bavê teyar. Ê min min got mixaletiya min Eyşo hinek henek ter kirine û carna henekê giran in. Malbata tev dist giran in wey. Lê amêraniyê bavê te ya, qesema navê Xwedê ezanim tu mêrê bi mêrî. Ev tirba bavê te ev jî yek ji henekê ciya hewar in. Ê ya bavê te ya, hingî tu xweş dikî tê bikê ku ez jî yekê bênim law. Erê, bîna, bîna. Rûno. Kuro me çi jê ji xweştir heye? Bi qesema navê Xwedê bavê hewar tê li emrê çûyî poşma bibê. Tê vegerê xortê 14 salî. Ha ev riya te yî spî wê reş bibê. Ha ev porîka te ya weşandî wê dîse şîn bibê. Tê li emrê çûyî poşma bibê. Wilo li min nener ez xwedî tecribe ma babam. Ê law qurban ji birakê xwe re diakê bike belkî Rebbilalemîn qerqotkekî ke çaçamêra bikê nesîb law. Ê bavê hewar ji xwe tê qerqotayî me kîja ke çaçamêra wê qîma xwe bê tiliriya zikê te bînê lê dîse ya bavê bavê hewar Xwedê Teala te bi dest û linga bixê wê xefkê û ew hevsarê di sikura min de jî ya bavê hewar bikeve sikura te de jî. Ê de bi xatirê te qurban ez hêviya diha dikim. Ser çavê bavê hewar. Oxir û felekê te teqlo meqlo bin. Bavê hewar ew hingivê ejê dixwin bibe nesîbê te jî. Ya Rebî me ev feqîr bi ser vê tehlûkê de şiyan. Lê ew newala got got sima bavê hewar tê de wer bê bera ne gelekî kûr bê. Selam aleykum. Kerem ke û kê li devê derî derbas be. Baba Şero! Dest ser xêrê, tu wî. Hela min got hatekî wî li hundir dar baba tu ku da? Ha baba Şero! Ka were were were. Dengê kê yê lê? Ka were ev belqetî dîsa hat ka were. Selamun aleykum. Ca Şero dema te xweş be ciya min ê çawa ne babê Şero merheba ser biraw. Kuro mam çawa ne? Kuro xêr bû ez pêşa gund re çûm qarbalga te û ciya Şero digiha taliya gund ma xerab şela tişek tune hema. Maşallah ez selamtiya te yê serê me gelekî ji ber te bilind e. Çawa ne? Ew çima keko? Ew çima? Ahdê me te zan bê çima? Çima? Ooh weyla Xwedê hiştiye bû Şêro. Min got qey ev qarbalga te hineka hevdu kuştiya. Em derbin kesî li hinka xistina. Kuro tu bi xwe zanê ya bavê Şêro kurekî ma ya te roz nema kerme pê ya bavê Şêro. Vê sibê bênamûs û raşt te qewsik min gotiye min got neba tê belakê ji bavê xwe re bînî. Kuro ez jî di şibakê de diba kimê de û darika me çûçik bi qabilî şibakê ye. Û bênamûs xwe ji ber çûk ji ra got bê tifr çûxê bi xeletî li aniya min xiste bû Şêro. Kuro bira ji çîroka te û pîrekê te pêvê li serê sikaka û ser tenûra pê tune. Kuro eyb e. Fedî bike wan ji xwe mesin belê xwe fedî bi kuro. Çima ji min hatiya bû Şêro lo? Çima wilo hema tu dê dûv sixarê tu dê dûv tişkî nima te bijî di ber dê qurmê simbêla û li ber dîwara û li ser tenûra. Wallah ez nizanim tu behsa çi dikê. Dû ez bîr neke bavê Şêro. Ez zilam im û nîv jî. Te bes tu ne nîv zilam i. Zilam û nîv i tiro. Bi çavê serê xwe dî bê çavê min serê te. Zilam û nîv i. Canî bû serê min. Bi Quran na te xwendî. Ez karim her du hewlo bi ser hev du de hewlo bipirçixînim. Lê wê gundî çi bêjin? Wê bi bavê teyar taliya emrê xwe xwe xiste hevalê du pîreka. Maşallah şêrê. Lê em ne dengê Eyşoyê tê. Ê? Got qey dengê Eyşo tê. Bi Quran ciya şêro min gozê wa jî bi xwe re bînim. Lê tu bi xwe zanî ne ki şixulê karê malê jî hebû min ji bo li wan anî. Şêrê, hewar hewara te digiya felekê ezmana û hîn tê bê. Dest girî kir. Ê me ez çilo çêkim bavê Şêro. Me ez çilo çêkim. Şensê min çû di wê her here ket. Ji xêra Xwedê re rojekê tenê tu şûna em bana bavê Şêro û tu ew şimik xwaribana. Wellahî bi geza têne laşê min lê ez çilo bikim ez nema karim. Di bela xwe jê veke lo wele dilê kafira jê şewitê. Dilê we jî min şewitîne. Ji xêra Xwedê re tu laşê min bînê xwe em rê jiya Şêro. Xelas negirî negirî. Şixulê wa her du bê bava cem in. Te çi bike bravo? Ya baş keçika dî gundî diya gi destê xwe pê vebike ez wêna ji te re bixwazim how. Te çi bike? Te te hêka min bixwaze? Wellahî birayê min bavê Şêro bi zimanê xwe bihate girêdan. Ew çi pinpina te yê? Ma ez çi dibêjim ez feqîrê Xwedê bavê Şêro. Min got gerandina keçika û çavgerandin şixulê pîreka ye ma şixulê zilam e gereke ciya Şêroyê kem bibînê. Ek ma tiyêm çi pê hatiye? Ê de bi Xwedê bi dihê keçika hene li ber min girte bi ser. Tu sax bî Rebbî. Ewela emrê wî tu li bûqê simbêla te pêsînga wî. Ma ne heyfa emrê te, te xwe bi saxîtî kiriye cehnema wa zebaniyê Xwedê de. Ma ne heyfa emrê te ye. Ê de ciya Şêro xwe hamnê. Elhemdulillah ba tu her tiştî zanî û hema destê te ji te re. Tu çilo bidirwê Bi Quran ez ê wilo xwe kim ciya şêro. Ê wela divê keçikeke layiqî te bê. Ê ma wextê tu dibêje tepê sînga û qurmê simbêla jî divê ji yeke piçikî xweşik bê ciya şêro. Keçik, ê wela keçik zehf li gund. Keçik, keça hema havam dît, keça Ehmedo ê pêşiya gund. Ehmedo ya wê ji me wê de. Ê pêşiya gund. Oo ciya şêro got keça Ehmedo. Mana ev deh diçin darî keça Ehmedo û keça apê qayîl nebûn. Di xwezanê ya Caşir û bêbila wê dirêj û zeîfok ya ecacek ya wek ya wê rojê bê mala wê wê jî li ber xwe bê. Wellahî ya dêm ew navê. Na na de jê ber Caşir o de jê ber. Ê dev jê ber de heyra ma min çi gotiye? Keçik kîjan layiqê bavê teyar e keçik? Niha te digot zehf in Caşir. Ê kuro keça Cemalê Erebançî ew çawa ye? Ew ê ereba we ya spay. Ew ê te bi erebî bine. Bine bajêr û ma tu çî dî ji wilo dixwazî? Ja şêro ev xuya ye dilê te ji min re naxwaze yeke yeke bavî ve perçiqî li ku bê tu tu behsa wê dikî. Ma li xirabê nemane tu zanî 24 saeta di nav zibil de ye û ji tepika pê ve çênakê. Wellahî ji bêhna zibil pê ve jê nayê. Bi Quran be ew jî nabê. Ev çi jin in û ev çi? Ka erbane ji min kêm e îca. Divê şixul kêm nebe ev serê has bigirim carê ji bavê re bînim ber erbanê deynim. Wa me ne bûka te wê Eyşo Fato xelas nebûn îca. Yeke dî çiya şêwe yeke dî yeke dî yeke dî ma xirabê pirêka me piçikî ji Eyşo Fato xweşiktir bê. Min dît Xwedê min dît. Te te çi dît? Ev ne bêhna xwarina min tê lê. Kuro agir bi xalî neket bê babe şero. Li ser li ser çavê me jî tiştek çênebiya porkuranê Xwedê min. Hema gost pê ve nek habane min xwarin şewtî bane. İnşallah xêr e ciya şêro. Te got te çi dît ciya şêro? Ji xwe hema kula te dîtine. Rûkeçikek heye hema dora gund re diçê û tê devê deriyê me ve diçê û hema li va dera dimeyzênê navê çi ye lo? Zelîxa Zelîxa. Zelîxa. Xuya ye dilê camêr e. Ciya şêro hema esl tu wî. Û tu çilo zanê weke xwe bike ciya şêro. Xelas. Ciya şêro Zelîxa keçik bi kesm û fesal e. Keçik hema hema lê dibêje. Gorî mala me yê. Ê de birayê min o, madam kî tu jî wilo dibêjê û bi dilê te jî bavê şêro. Îce biraw em em kengî herin. Ê bira tişt germa germa. Erê wella. Hema bi xêr sibe êvarî me herin bixwazin û qediya. Kengî? Sibe êvarî lo. Ha hew, sibe êvarî. Sibe weke got dibê weke dibêje min saleke dî. Ma xirab û heta bi bê sibe li cem min bi salekê ye. Bavê şêro ma çima em niha naçin. Xwe dixwazim xwe hazir nekin hey van nexwe. Keçê hema germa germa nê me ne van nêzîk em ê. Zê banê Eyşê û Fato ke ma. Na na na. Ca şêro. Tu wê firavîne ji ber werî dika me şika me. Erê wella ciya şêro ila Xwedê ji te ciya şêro. Ê kuro ma em çilo çêkin ya bavê şêro. Tu ji germa xwe şelo. Erê. Ser çava erê wella. Erê wella erê wella erê wella. Kêfa te hat? Dilê te rehet bû, awa mêrik jî çû. De çû çû, ma hindik bû tiştê gote danî serî, hema çilo bastûna mala me bû lê. Çima qey min çi dikir jê keçê? A îca de weş xwe safî bû. De bine bêt bêbextîna jî na kistê min di. Wela te wî ji Ebdalê Zeynê xerabtir kiribû, te ji bîr kir lêxistina gote çilo lê dikir. Min lê dixist, min lê dixist te nehişta. Yanî tu wilo wî nas nake newlo, gelkî ê piştgirêdanî bû. Wela hema ne ê piştgirêdanê bû, hema çilo bi wensa me pê dihat. Way lo, wensa jinkê pê dihat bavo. Got te jî carê alîm kiribaya wensa te newêrîbû bi periya xwe bilîzî. De bes lê, bi Xwedê digote wî têxista qeydad jî wê bi a xwe kiriba. Têxista qeydad newlo, de wa ew jî giya heqê xwe. Ev lolo ye, hîn lê lê maye. Dê çi bike Eyşo re benê? Ev şixulê min e. Wa teyaro, qurmiçiyo, kuro wa teyaro. Lê lê ji xwe wê pê nakim law. Çêle? Çêle û mirin, qelet kêmî bavê xwe ne. Ka weş xwe bixwe. Ya şo dê çi ki bêhna xwe fire be. Bêhna bibîn. Mêrê sê jina sê jina çûye ser xetê ji ya biçûk re biçûk re anî bastîqê. Mêrê sê jina sê jina lo çûye ser xetê ji ya biçûk re biçûk re anî beniyê. Bavê te mêrê sê jina. Stop dur ulan. Yowal. Dur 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 ulan çık bir auto ziravet le bavê xwe qeter. Reşen bu kurd xelas kir. Çe? Lo? Re lo. Ya ya bê namus. Biz heneka neke kuras ez nizanim heneka bikim. Tu dibêje bavê xwe dur lo bana ez bavê te me bê namus. Vaf vaf yok. Ve tane Fatiha ke ser xwînê. Ew çima kura xwe bê aqil neke wê xencerê dêne lê çetreş çavê te derxim teyar ha. Hene kura. Ne derim? Vallahi vallahi diyorum. Rofet sere veska kepkin hardi wal. Yekidi mi ser camla. Ha, ev ciya te teellimandiye kurê me teyar law xelkê em telefona şehûtandin. Min goyekê bînim ser ciya te ji bo ku heyfa min ji wehrêne teyar xwe bar. Ya heyfe? Ma عيش شاف شو heyfe? Ulan heyfe seni. Kura hene kura hene kane kura teyar. Kura Ser ser çava hatin gelê cemaetê û çawane. Sabi abu. Bavê şêr û Ya mal xirab û tu dixew necbî gundînê. Hema rokê wer bî bil gundiyê xwe pirsin ha. Ê bavê Zelîxa zanim bala nabin. Karê me yî bajêr û gund. Wallah wallah em hesreta şevêrkê berê nêya. Vala bû nemayê Xedê xebera te yê. Bavê şêr û mesela erd çawa bavê şêr û. Erd Xwedê me zû distandî me got belkê ma îro sibe ma dinya hekî xweş be em terewtê din nava. Kuş mal nexrab. Nîv saet ya bi çawa ne û çiyona. Bavê şêro niha em hatine terektorê bixwazin û yan jî em hatine zelûxe bixwazin. Tê bêjê yan ez bêjim. Wa abo. Rûnê te me Rûnê. Pêja tu nizanê bê çi agir di nava min de ya bavê şêro. Bavê şêro çi meseleyê tu bavê teyar dixwaz Tiştine bavê Zelîxa xêr xêr xêrê pê inşallah tiştine tiştine. Xwedê amo min ji leza terektor di nav şûvê de pêxistî hişt. Xemnak biraz xemnak hiç pênayê. Bavê Zelîxa ew berî demakê we qala êmê pez dikir we çawa kir we pêde nekir ji xwe re. Ya bavê şêro Xwedê me hinek pêde kir. Ya bavê şêro tîra pez nake pez pir e. Ya we Xwedê ev pez tabekî zêde. Peydakî kêm. Ya bavê şêro ez qurbana te me. Heger tê hatibê mala amê min ji min re çîroka Memo Zînê bêjê. Û yanî jî te hatiye got ji min re Zelîxe bixwazê. Ez şingê Xuya Xuya ya ez ê bêjim. Wa amo. Kuro tem hetika din ka bisekin. Hirmene nehelim riya gotina xwe bikin. Dijêrim bêjê heciya şêro. Bavê şêro birane wala mesela ku heye. Wala gelkî te xeber du tişteqilin. Çayê cemaet yer bêjin. Xêr tiştine rastî û kinnasî em hatine destê keçika te Zelîxe ji bo Ji bo me amo. Heger heger mane tune ji bo birayê min bavê teyar. Keçika min Zelîxe. Erê Xwedê. Ê ser sera ser çava. Ma me zilam jî xiyadî münasiptir bînin. Ser çava bavê şêro. Tu sax bê amo tu sax bê. Keçam Zelîxe kara qehwa kej me çê. Hak Keçê ciya şêro jinik çoqey bedlî wê bû Zelîxe. Bavê Zelîxe. E Zane em nema em nema divî gundî dik debar dikin ji ber Eyşo Fato. Wallah nema debar Ahmed be em nema kar nava vî gundî dimeşin. Ew çima bavê şêro. Sağ ol. İstara Xwedê tevî. Biçkê tevî. Min ji xwe re dîtî. Çi te hat? Kuro ez heyecanlî bûm lo. Ma ev carekê dir keçika dixwazin. Ne bi ecêba ne bi ecêba bê xetrê bavê. Bavê şêro. Ya bavê şêro te xem nakiş devlê be camêr. Ewla wê zaverê wilo piçkî fedî dikin. Xem nak xem nak. Bavê Zelîxe. Ya bo xwedê bi qehwe te vina heta di barê min me nekin. Ew çi? Barê te? Abo di reza xwe bike piçikî bêje. Bavê Şêro. Belê ya. Xwedê û jî ne xerîb in. Û Zelîxe keça wê. İnşallah. Lê welleh bavê Şêro Xwedê deha hatinê keça em Zelîxe xwestinê û me keça em Zelîxe neda. Bavê Şêro ez tişkî bêjim ne ji bo perana û ne ji bo timayîkê. Bavê Şêro hinka 125 da û me neda. Bi Xwedê amo arzan e. Û bavê amî xwe Xwedê hinka 175 da û dîsi me neda. Çawa çêbû? Û hinka Dinya nedîtiye. Û hinka 150 jî da. Çiqas amo? Ê talî 250 da bavê Şêro ti jî ne xerîbê, Xwedê me ew jî neda. Bi Xwedê amo dîsa arzan e. Ez zanim bê erzan e birazî. Lê bavê Şêro mesela ku wey. Divê ew mesele em ji hevdu derxin. Ya bolam ji eşqê xwe tu xelas nebûn. Bêj. Bavê Şêro ê we ser de hewiyayê. Erê ya wala ser de. Yanî li gor wê gerek bi 300 hezarî bê. Ya jî ez şaş im. El Fatiha. Gul çi Fatiha? Kanûnê. Bi navê ku bi 300 hezarî ji bo xatirê we. Ser xwe bir xwe firoşim ez tê dernakevim. Kam sekin? Ê bavê Şêro we got çi? Ebû Şêro Ne te got ez ez xwe firoşim ez erdê xwe firoşim ez milk û emlakê xwe firoşim ez ji te re Zelîxa bê. Ê kuro ka bisekin bi namûs ez ranebûm. Ka bisekin. Ê bavê Şêro şêra we çilo bû? Bavê Zelîxa. Ê. Yanî 300 hinkî ser me giran in. Hinkî rewşa min ber çavê xwe derbas bû. Bavê Şêro rewşa we ser serê min û ser çavê min. Sağ ol. Xwedê ji te razî be. Hema ji bo xatirê te ez gotina te erdê nakim. 10,000 tune. Şomêr. Ya ahlen we sehlen. Şomêr. Ji bo xatirê min bavê Zelîxa ma tişkî nakê tune. Dizanê em feqîrên û dên me hene. Serçava ca Şêro. Wey ahlen we sehlen. Hema pênc ji bo xatirê ca Şêro ji tune. Ez gotina wê li erdê nakim. Amo ê tu bi xwe zanî got tu bêjî min milyonek jî min qebûl e. Lê amo ma tiştekî ji bo xatirê min jî tu naxê tune. Wey ahlen we sehlen ma çend Mihyedîn li cem min in kuro ma çend Mihyedîn li cem min in. Hema ji bo xatirê Mihyedîn jî ya bo 10,000 tune. Ser çavê min. Sax bê amo. Xweş gelkî bi xêr. Tu zanî bavê Zelîxa em jî gundî hev û cîranê hev ma tişkî bida xatirê me jî tê gelekî qencî kê dikê. Ya bo Xwedê min nema qurûşek kêm kir. Wee ma çawa çêbû ev çî bavê Şêro. We gund gijdayî ber xwe 5 ji bo vî 10 ji bo vî 15 ji bo vî ma çawa çêbû hema keçikê raş beraş bibin û hew. Bavê Şêro me em ser wilo netefiqî bûn. Got çîroka we dîsê ev bi ya bavê Şêro. Min bi kîrwa da ba wê keçika min ji lo bêtir heq baniya. Got heger û wilo bikin ya bo keçikê danê cem min tinin û xelas. Bavê Zelîxa, bavê Zelîxa bêhna xwe fire bi. Çi bêhna xwe fire bi? Ya cuamê. Amo celta zehf bûye xwe gelekî aciz meke lo. Bêhna te ber hinkî fire bi. Ma tu nabînî amo. Ya bavê Zelîxa ev adatê me ne. Em çi bikin? Bavê Şêro ma mînekî ev adatê me ne ev adat ne ti adet bi Xwedê. Ê ya bavê Zelîxa tu bi xwe zanî ki adet di nava Kurda tenê dimaye em çi bikin? Lê ew ê ki vê adetê ji nav me rake û vê bazarê ser va pîreka rake bi ev bazara wek çêlek û mîha ki ser wa tê kirin kanî. Xort û qîzê me di hundirat mane emrê wa 30 40 sal ah ji ber ji bo va qelina. Ew camêrê ki ji nav me rake wella em ê destê wî maç bikin. Ma çawa bike baş? El Fatiha. Bavê Teyar! Bavê Teyar! Ya abo. Ême jî pişta berfirgînin. Nazanim pê. Û me delalî dikin. Ay min ji wê jî haya. Û xwarin û xwarin û xwarina. A bi Qur'ana min xwendî eyn bi xaletiya min ciya hewar û xwehka min nû hingî henek pê re kirina wilo lê hat. Weyla feqîro Simo wey welat. Bi Xwedê hebê nebê bi xwarina zêde bi ecî. Birayê Simo serê neêşê ne hewcî destmalê ye. Zilam weke min in weke min. Xwarinê bix lê zanibe tu çawa dixwî. Li ser rehê bavê hewar El-Fatiha. Kurap çi çêbû lo? Ya xirab bû agir nayê sere bû. Sibehê min zanîbû şansê min ne ji wa şansa ye. Xirab bû. Xwedê terê ser behrê tê behrê çikê tê. Ah, da tirimbêla te xirabe ye. Erê ser behrê biçikênî. Baba yalla tahda. Baba şkere ma. Ez çi bikim kuro? Tirimbêl naş xulê agir ser xwe yalla baba tahda. Tahdim? Erê tê tahdê. Ew jî niha bavê şkere ma. Kuro bilez la mal baş ola. Na ez bibû nezabatiya min bê. Kuro tirimbêl hebe çûn ya wel. Ebrê min ji Xwedê Teala re. Kuro de tahda la de tahda. Yavaş! Baz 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 baz. Baz baz baz. Ezim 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 ez bavê teyar qaşo mêrê dijina xudiyê qurmê simbêla û şivanê bizina Ezim ez bavê teyar qaşo mêrê dijina xudiyê qurmê simbêla û şivanê bizina Min li Eyşo dikir hewar her dua bi hev ra baz dida Fato misîn di dest de Eyşo piştgîr ba dida Min li Eyşo dikir hewar her dua bi hev ra baz dida Fato misîn di dest de Eyşo piştgîr ba dida Ez im Ez im Ez im ez bavê teyar qaşo mêrê dijina xudiyê qurmê simbêla û şivanê bizina Ez im Ez im. Goşe bêrkêz dihatin, her du li hêviya min bûn. Destê hevdu direvandin, Fato digo ev ê min e. Goşe bêrkêz dihatin, her du li hêviya min bûn. Destê hevdu direvandin, Eyşo digo ev ê min e. Ega li erdê digindirî, qirka min tişî girî. Min dest danî ser serî, nigo qurbano yela. Ez im, ez im. Ez im ez bavê teyar, qaşo mêrê dijina. Xudiyê qurmê simbêla û şivanê bizina. Ez im, ez im. Keçek di gunda heye ew xwe li gora min e Navê keçkê Zelîxe bejna wê wek ya min e Keçek di gunda heye ew xwe li gora min e Navê keçkê Zelîxe noqa wê wek bazin e Go min dibînê nava gund xira dibêjin kena Gundî çirokê hisiyan hinek dibêjin hina Ilûm gehan mala min keliya ava serê min Ez im ez im ez im ez bavê teyar qaşo mêrê dijina Xudiyê qurmê simbêla û şivanê bizina Ez im ez im. Eyşo çavê sor kirin wê go erê min go na Fato ket bin Zelîxe Mal xirabê wek guna Eyşo camil sor kirin Wê go erê min go na Fato ket min Zelîxa Mal xirabê wek guna Her siya xwe li min kire yek Çêkirin dûlab û dek Na ez bim na ev zewac Ser serê min bû icac Ez im Ez im Ez im ez bavê teyar Xeşo mêrê dijina Xwediyê qurmê simbêla û şivanê bizina Ez im. Ez im. Xefê min de teqiya. teqiya, belûl min de rijiya. Heyfa te bavê teyar, tu mayî li ber deriya. Xirxbê min de teqiya, belûl min de rijiya. Heyfa te bavê teyar, tu mayî li ber deriya. Ya Rebbî min tobe ya, nekim behsa ti jina. Piştî çavê Eyşokê yek tenê besî min e. Ez im. Ez im. Ez im ez bavê teyar, qaşo mêrê tu jin e, xwediyê qurmê simbêl e û şivanê bizin e. Ez im. Ez im. Ez im ez bavê teyar, qaşo mêrê tu jin e, xwediyê qurmê simbêl e û şivanê bizin e. Xwedê we kalbê min tobe ye, tobe ye, tobe ye.